Bi rastî ji xwe pirtûkxaneya Bindarûk di demekê de me vekir ku rewş gelkî ewarte bû, gelkî zor û zehmet bû. Di destpêka 2019, sala 2019 gelek zehmetiyar em derbas bûn. Yani wê rewşa ha de me xwest em ji xelkê re bêjin. Em ji xelkê me yî ê deverê re jî û hem ê ji derve jî me dişopînin. Em bêjine wa îro ro karê çandê ranaweste. Yani ew jî wek nameyekê bû. Me xwest em bêjin bê ev pirtûkxaneya ha pirtûkxaneyeke nameya wê heye. Ew name jî got pirtûk û çande ti carî nayên çilmisandin. Lê her tim kesin hene piştgiriyayê bikin. Me xwest em em bêjine xelkê va va çand û wêje û nivîs û her tişt ew jî wek nan e yanî çênabê bisekinê çênabê rawestê. Di wê çaxê de me vekir me xwest em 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 bêjin bê bê va pirtûkê me hazir in û me derî vekir li pêşiya xelkê ku derbas bibin. Weke weke bindarûkê yanî yanî Ne tenê em bêjin bê pirtûk tê de ne, lê em gelek çalakiya jî dirabin. Ji destpêka me me ev pirtûkxaneya ha vekir, me xwest ku bibê cihek ku kesên niviskar karibin werin gengeşeyekê bikin, karin nîqaşekê bikin ser em bêjin bê meseleyên ê wêjeyê, meseleyên dîrokê, meseleyên nivîsê bi giştî. Me xwest ew dever ya ya niviskara bê, em bêjin bê cihê cihûwarê niviskara bê, cihûwarê rewşenbîra bê. Di wê de me hin em bêjin çalakiyên ku ku niviskar û em bêjin bê wêjevan û wergêr û Ê di warên vîsê de kar dikin giştî ku tê de hazir bibin.